Wezareta Çandiniye ya Türkiye'yi bihincete ku pekeke di teqemeniyên xwe de bikartîne, firotuna gubreya bi amonyum nîtrat qedexe kir. Ev biryara wezaretê li Bakur rastê nerazîbûnan hat. Lewre tenê li Amedê 47,000 cotkar hene, nîvî ji wan ji bo cê, genim, pembû û garisên xwe gubreya bi nîtrat bikartînin. Orta sezonê de ji millet ribêj vî gubrî hûn nikar bifroşin, yani ji şivçî zehmetî ye. Çünkü hinekî insan vî gubra ji erdê wî jir baş e. û veya ne çare dar yani tişkî rastî ye. Karin çi bikin? Qota deynin. Ji veya mesela îro 10 ton gubra ji ter lazım, li gora çe qase işte çiftçi qait sistemê ye. Çi xwe ji ter lazım e? Tarım zane zaten wî belga dite 3 ton ji ter lazım e, 5 ton ji ter lazım e, 8 ton ji ter lazım. Dê belga xwe bigirîte, gubrê xwe bistîne. Cotkar dibêjin ji bo garis û pembû niha dema gubredayînê ye. Lê ji ber ku qedexe heye, ew nikarin gubre bikirin û zêviyên xwe gubre bikin. Em ji bona berê boyê genime, piştê wî boyê Misirê, ana jî davên pembû. Hikûmetê vî qerara ana şu anda girtî, serê me çiftçiya gişa jê kir. Millet Mısır danjo, genim danjo, pembo danjo. Hiç vanara gübre ferza. Çünkü gübre ne bilse ne yapı ve işe emni kanım bakın. Mesela Mısır'ım doğru 7 kilo Mısır 7 kilo gübre dini. Doğatı gübre ne diye ekim boş. Najo daha çıtır. Yetişmiş nabı. Li gorî amaran li Tirkiyeyê û Bakur ji bo zêviyan di sala 2015 de 5 milyon û nîv ton gubre hatiye bikaranîn. Ji sedî 27 vê gubreyê, gubreya bi amonyum nîtrat e. Ev der zêviyekî pembû ye û ji bo vê zêviyê niha dema gubredayînê ye. Eger qedexe berdewam bike, wê çaxê ev zêvî wê hemû hişk bibe. Gönül Morkoç, Rûdawê.